Yekî me her dibêje fermanin pê me birêzin dînê şehîdê ji me dixwazin. Xwedana Rojava! Erd û ezmanê ji ber te vekiriya yekîtiyê. Di sofiya ayaka azadiyê. Di sofiya ayaka azadiyê. Bê Serok jiyan nabe! Ka dengê ciwanê şoreşger! Derbeke giran li Zapê li Tirka xist û bijî berxwedana Zapê! Bijî berxwedana Zapê! Bijî berxwedana gerîla! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bimre xiyanet! Faşîst Erdogan! Qatîl Erdogan! Bijî berxwedana gerîla! Bijî berxwedana gerîla! Bijî berxwedana Şingalê! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Ka dengê ciwana şoreşger! Naxwazin êrîşa bîne ser me. Heta em hene me em Tirkiyeyê şermezar in û em naxwazin hêrîşî ser gelê me bikin. Em gelê xwe yê Rojava re ne, em hêrîşê dewletê qebûl nakin. Heta dawî em gerîla re ne. Çend roj in balafir li li bajarê Rojavayê din wekû nexweş e jî em li vê rê amade bûne. Me meşek ji ber wê daniye ku em bajarê Rojavayê bi ser bêxin û weke ciwan çi ji me bê daxwazin em in amade ne li vê derê em ê Rojava bi ser bêxin. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Weke roja fermanê bi hawara Êzidiya ve hatin keç û jinên me Êzidiya xelas kirin û her Êzidiyekê li kê derê bê jê hatibê ji destê wan hatibê ji destê Êzidiya xelas kirin û keçikê destê DAIŞ'a de ji me re bi saxî û silametî anîn. Em heta heya em jinên Êzidiya xaseten bin desta de yên me dî ji bin desta derkevin û me ka gotî me dî Serok Apo jî înşellah derkeve bi saxî û silametî û her însanekî li kê derê bê ê piştgiriya me bê me dî bi serketî bê û em ji bin desta derkevin. Silavê me ji gelê Rojava re heyne û me yek bi yek silava me ji wan re heyne ji bajarê Êzidiyê Ametin Şingalê. Bi rastî bi 74 ferman hatine serê Êzidiya û keç û jinên Êzidiya yan û xelas nabin. Bila dijmin baş bizanibî heta yek jina Êzidî jî heye em ne dînê xwe beridin, em ne ola xwe beridin, ne civaka Êzidî beridin. Em Êzidî xelas nabin, ne ferman e, ne tofan e, ne qetlê, ne qetil'amê em Êzidî xelas nabin. Navê Tawisî Melek herî bilind e. Tirk. Kêr û nake li hemberî gerîlayê Rêber Apo, Rêber Apo jî rêberê me ye. Kêr û nake hevalên me yê gerîla serî ji bo wê danaynin û bin naxin. Bi topê xwe, bi teyarê xwe, bi her tiştî. Hema ew dê çi dikin? Ew dîrek êrîşê miletê me Rojava dikin. Miletê me Rojava jî li hemberî wê, ruxmê wê serî ji bo faşîşa Tirk danayne. Ji bo her însanekî. Em jî dibêjin em wekû ciwanê Şingalê ruxmê wê demê 2014 38 gerîlayê Rêber Apo hatîn berê xwe dayne çayê Şingalê û xwe can fîda kirîn ji bo ola Êzdiya, ji bo gelê Êzdiya azad bikin, xelas bikin. Ruxmê wê em jî dibêjin em wekû ciwanê Şingalê em jî dema pêwîst kir ji bo miletê xwe yê Rojava, ji bo dayik û xwişkê xwe di Rojava em ê canê xwe bidin û em ê her tiştî ji bo wan pêwîst bike em ê bidin. Milê dî jî di hevalno wek hûn dizanin Almanya û partî konferansek dest pê kiriye. Ew li konferansa xwe de dibêjin me divê em baweriyekê neva Êzidiya û Bisilmana de ava bikin. Hema di demê de em û Bisilman li Şingalê de destê me destê hev de ye. Me baweriyek heye ruxmê wê em her tekoşîna xwe her tiştî xwe bi hev re dimeşînin. Em dibêjin wê konferansa milê partî û milê Almanya dest pê kirî em wî tiştî li ser xwe qebûl nakin. Hevalên me, ciwanên me, miletê me Êzdî bila hûn hemû baş bizanibin demê êrîşa mezin li gel Rojava dest pê kir bila ciwanên me jî hemû hazir bin, ebkar bin, canê xwe li ber miletê xwe, xwişkê xwe, dayikê xwe her tiştî xwe de em bidin canê xwe ji bo wan feda bikin. Û em jî silav dikin ji bo miletê xwe yê Rojava, ji bo PPK, ji bo gerîlayê di Rêber Apo. Bimre îxanet, bimre îxanet, bimre îxanet. Bêjî berxwedana Rojava, bêjî berxwedana Rojava.